Rast em îro serdana we jî bikin ku ev nehemîn neh sal derbas dibe li ser avakirina Rojava TV re. Me xwest em îro serdana we bikin, we jî pîroz bikin û em ji dil û can karmendê Rojava TV pîroz dikin li ser ked û xebata wan. Em dibînin Rojava TV dengê azadiyê yê, ji xwe dengê azadiyê dengê jiyanê yê û jiyanê jî azad dike û ez di wê baweriyê de me weke çawa di çeperê şer de, di bendava Tişrînê de, di Bûyerên ku çêbûn li Rojavayê Kurdistanê me dî xulek bi xulek, deqe bi deqe dişopandin û di deng digihandin cîhanê. Em di wê baweriyê de ne wê hê jî bêtir di siberojê de karibe bêtir gava jî bavêje. Di nava civakê de jî gavin pir mezin û pîroz avêtine. Di nava nivîskar û rewşenbîra de jî bernameyê wêjeyî jî di heme mila de ku em dibînin Rojava TV gaveke Gavin mezin ne gavek, gavin mezin di hemû mila de dabêje. Me jî xwest wek Tevgera Civaka Demokratîk îro em serdana we bikin û em ked û xebata we xweş pîroz bikin.